پشتی کۆمکژیە حەسێکی ئالیکاری ji gelek aliyan hat pêşkêşkirin. Ya dawî kampanya Encumena Êlin Kurd li Hesekê û Amûdê ye. Gonêzî 4 milyon lêreyên Sûrî û 200 seleyên xwarinî li malbatê şehîd û birîndarên Hesekê hat belavkirin. Em Meclisa Aşairê Kurdî li bajarê Hesekê em bi vê kampanyê rabûn ji bo alîkariya malbatê şehîda û malbatê birîndara û Meclisa Aşairê Kurdî li Amûdê jî mer bo alîkar û teberruat qedimandin û însanên dost nêzîkî van meclisa wan jî alîkarî kir. Û bi rastî bangek me heye ji milletê me Kurd ji derve li Herêma Kurdistanê, li Ewropa, li Tirkî ji mer alîkar bin. Her wiha ev alîkarî ji aliyê Encumena Êlin Kurd bi tenê hat pêşkêşkirin û bi alîkariya Komîta Kar û Bar ya Serbixwe li Taxa Miftî hat belavkirin. ام سباسیا لجنه عشائر كرديه كن عمودي بحسكي ام دقه خد جين افيك ندان ديركي قامشلو افيك اليكاري مرنكرن براستي ام تخادن اوجي ايرو في حاله ما بحسن وديس كام جنا خدم ياقود افتيام مستقل ام اليكارن وام جاهزن جي خدمتي وام في كاي رادبن وحالاك انساني وحالاك طوعي Kesê ku bi vê alîkariyê rabûn mebesta wan ew e. Nameyeke bigihînin malbatê şehîdan ku birîna wan birîna tevaya gelê Kurd e. Her wiha hêviyên malbatê şehîdan ku xwîna van şehîdan bibe bingehek ji yekrêziya gelê Kurd re. ام سپاسیا عشائرê Kurdî dikin bi vî karî rabûne hepkî yanî barê me sivik dike lê wallah ti carî ji bîr nabe û em hêvîne xwîna zarokê me di dawî de bibe îşallah a dawî be îşallah a dawî be ji bo bibe yekîtiya Kurdan. Ev kampanî li dirêjahiya di rojan berdewam e ta ku alîkariyê bigihîne tevaya malbatê şehîd û birîndarên Hesekê. İvan Hasîb Rûda û Hesek